Mala me îro tirşika fasulya kirî, tirşika fasulya gîrî, gêrmiya rizê kirî. Oho, îşli kufte, binêre, sarmê, hele binê, hele binê, wey, wey. La va qîjina hûn e niha çito bidin bidin. Va qîjina wele hûn nikarin ta xwe. La hûn qurbana jina wê ji we re tirşika fasulya kirî, Gêrmiya rizê kirî hûn dîsa qîmetê va jinan nizan. Ey û qurbana va jina be. Wey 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 mala min şewitî. Wey wey wey. Îşli kufte dîsa kirine. Ela wa kufta bixwin bixwin. Ey û qurbana jina we bin. Binê heta î rojê diqede dengê xwe mekin hiskin. Gaz wêr gaz. Tamam. Oho! Oho! Mala cîrana îro çikî goşt anî. Çikekî goşt anî. Werin bixwin werin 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 ji mala cîrana kiriye.